hem sadi sadi be bawarên em vê nadibêjin. Çünkü berxwedanekî bi îradeyekî mezin heye serkeftina Efrînê wê bibe bingehekî giîdî çawa bû destpêkekî qedandina Daişê li Kubanê li vê derêjê bibe destpêkekî giîdî ev hêzên faşîst şoven û ev mewca faşîst û şoven û taybet ya İslama siyasî tund Erdoğan pêşengtiya wê nadike wê biz jî virû bibe qonaxekî neh demekî neh de Sûrî bigiştî û di herêmê bigiştî de. Gel heta niha dihat xwelbajarê Efrînê digirt anha gel êdî ji Efrînê derdikeve belkî li hinek gunda kampekî jê bê amadekirin hatiye amadekirin heval hîn li ser dişixulin nêzik yani ne pir dûr ya Efrînê pêwîstiyê xwe yê dermana yê doktora yê alîkariyê di vî alî de îdî wê zêde çêbûbe anha rastî jî bi zêdehî bi vî rengî alîkarî pêwîst ji bo wê banga me ji bo gelê başûr ew e bi hemî rengî pêwîst e îdî alîkariya xwe tekuşîna xwe xebata xwe bi pîlanekî neh li pêş bixînin li gor rewşa nû age derketiye.